Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selam ve rahmetu ve bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehlî îmanê bi xuşk û birayê bi rûmet. Li ser sosyal medya civakî her wisa di realê da pirsê hanê ji me tê girtin, tê kirin destê me ra li destê jina keve destmêja me ra dişkê an naşkê. Me jî xwe bi çend deqe behsa vê mijarê bikin. Mijareka fiqhî dîr û derê jî em nakeve meselê teknîkî û meselê em bivê jêdera wî çi ye. Lê bi kurtî bi dixwazim vîya ji we re bibêjim her çiqas milletê Kurd em bê li ser mezhebê İmamê Şafîî bijî di nêrînekî heye di mezhebê İmamê Şafîî da dibêje destê me ra li destê jina kev jina me re an jî jinê ku nîkaha wan li me ra bibe jinê ecnebî destmêja me ra dişkê ke em barîgek li ser vê mijarê bisekine ku her însan dixebitin karkerin karmendin tim em bê destê wan destê jina dikeve ji bo kar û emelê dunyayê nikar her dem destmêj bigire. Di mesela destmêjê da Sûrê Maîde ayeta şeşa Xwedê Teala behsa vê mijarê dike. Kesê ku dixwaze erebiya wan hene her wisa ji fiqhê jî ji xwe fehm dikin bira li pêşar fiqhê mêze bike bira li Sûrê Maîde ayeta şeşa mêze bike. Di êko destmêj ferz kirî Xwedê ye êku divê destmêj bi çi dişkê Xwedê ye ji xêrî Xwedê ne kesekî dikare ferzekî ji li destmêjê zêde bike û ne kesekî dikare tiştekî li şkenandina destmêjê zêde yan şikêm bike. Xwedê Teala divê gava hûn rabûn li me jî destmêj tenê ji bo me jî tê girtin. Ana wekî din destmêja me re hebe baş e lê ferz e ku gava me ra li mêj kir destmêja me re hebe. Xwedê Teala divê gava hûn rabû hûn mêj bike destê xwe bişo destmêj bike destê xwe bişo ser û çavê xwe bişo milê xwe heta enîşka bişo serê xwe mesah bike û nigê xwe bişo. Eger hûn cenabet bit vê xwe bişo yani ji cenabetî xwe bişo. Li ser teqdîra ku em bê însan çû tareta mezin ser seferê bû ya nexweş bû çû tareta mezin an jî ew em bê çû nivîna jina xwe yani cima kir em bê çû nivîna jina xwe û av tune bû Xwedê Teala dibêje bi xwelikî tahir û pak û paqij teyemim bike. Teyemim çi ye? Destê xwelxweliyê xisir çavê xwe ve datîne û destê xwelxwelikî din dixe milê xwe ahwa evî milê xwe ji ahwa dike eva mirov him dikar bi vî şekla destmêj bigire him mirov dikar bi vî şeklî cenabetî ser xwe herîne. Di vir de mezhebê İmamê Şafîî dibêje ew lamestu min nîsa divê gava destê we destê jina ke destmêj dişkê. Xwedê Teala di vir de behsa destdayina jina nakin behsa em bi vê çi dikin behsa temasê dikin behsa cimaê dikin behsa nivînê dikin. Di İslamê da lems heye û lamestum heye lames heye lames mana cima. Xwedê Teala li gora edeba Qur'anê behsa cimaê bi zahirî nake behsa nivînê û em bivê tiştî cinsî nake behsa ku têkilî we bi jina ra danê em bivê vücuda we çû serhevdû vücuda we li hev kin meselê cimaê dayê Xwedê Teala behsa wî dikin. Di vir de İmamê Şafîî ji vê ayeta hanê ev ayeta hanê wiha fehm kirî dibêje ew lamestu min nîsa yani destê we destê jina kir. Lê temamê mezhebê din temamê müfessira temamê ulema İslamê giş divê ew lamestum ne mana destdayînin mana cima. Ji ber wê jî ew nêrîna İmamê Şafîî ewa ku divê destê me ra destê jina bikeve em bibêjin görüşa wî nêrîna wî îştihada wî zayîf e gelek zayîf e pê emel naykirin berî nû îştihadekî û ulemayê me jî pê heta na pê emel kiriye lê eslê xwe da destê me ra destê jina keve destmêja me ra naşkê. Lewra êku destmêj ferz kirî Xwedê. Xwedê Teala dibêje tiştê ku ji paşî û pêşa me ra derbike. Me çû taretê em bivê tareta piçûkû mezin an merû me ra cima kir. Lamestum yani hûn çû nivîna jina xwe. Evana destmêjê dişkine. Tiştê ku paşî û pêşa me ra derbikeve an jî merû têkilî cinsî bi jina xwe ra danî destmêja me ra dişke û her wisa an jî mirov raza yani razan jî mana wê ji razanê xew naşke dibû ku bal ber me ra bikeve. Mirov hay ji xwe tune bal ber me ra bikeve destmêj dişke. Wekî dinêna
متنك عربي دي ترمزي ده هيد دسي مرا كيف دسي مرا العورت مرا الذكر مرا او عورت مرا جنابي كيف دسميج دشكي اوا متنك عربي نراست لورا ايكو دسميج فرس كري خدي و ايكو دويد دشكي خدي شخيري نه پیغمبر و نه امام الشافعي نه تو کسی که نه کارتش که لدسميج شكاندني انجي فرزيوي انجي شكاندنا وتشكيل زدك کسی که هم گوداری دکه دستی و دستی جنابی کهوه اون دکار دستی نگل میش بکه لهنگ انسان هنه جمرات بی ولا سید امزانه دستی مرا دستی جناب که دستی ناش کیجی لوک پسیکولوژی ام دستی جگر او تشکر دنی نای ل کسی که نکار دستی میش بگره گاوا حنفی بی خوی دستی مرا ور دستی میش بگره شافعی بی دستی مرا دستی جناب که دستی میش گره مبگره ده هر داداجی دلیل وان قوتی ننم پیغمبر خویش دسته هاتی دسمش گرتی دسمش نگرتی مشکری پیغمبر علیه السلام جنی خواه پاچی کری راموسای شول مشکری بیگو دسمش بگره پیغمبر علیه السلام لمجی جنی خواه پاچی کری راموسای بیگو دسمش بگره شول مشکری جبروی اون نیرین امام شافعی آقو دویجه دستی مرا دستی جنا که دسمیجه مرا دشکی گلگ ضعیفه نیرینه که اشتاده ضعیفه دستی مرا ناشکی حتی جاردن حتى جارك يدن بمدخيل خوشيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.